بەڵێ بێگومان دەمانەوێت زانیاری زیاتر وەربگرین، هاوکارمان حەسەن کاکۆ لە دیاربەکرەوە لەگەڵمانە بێت سەبارەت بەو تەقینەوەیە و بریندارەکان، دۆخی بریندارەکان، ژمارەی قوربانیەکان و ئەو زانیاریانەی کە نوێن. حەسەن کاکۆ چیت هەیە کە پێمانی بگەینی؟ فەرموو. Sovan rewşa birîndara baş e, ji xwe heftê we hatibûn taburcîkirin anku ji piştî dermankirina we ji nexweşxanê hatibûn rêkirin. Her wiha du birîndar hene, ew her du kes jî li gorî ragihandina Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiyeyê piştî demekê de ji nexweşxanê her wiha bêne rêkirin. Hevkarê min Cuma Kiliç niha cihê bûyerê nîşa we dike. Ew basa veguhestin ya polîsa halê hazir li balhilgireke bar kirine dê ji cihê bûyerê rakin û her wiha ew otomobîla ku pê bomba kirî ku hatî teqandin li cihê bûyerê ew jî li pişt wan otomobîlane her wiha ew jî bîstek din ev her du otomobîl dê ji vê derê bêne rakirin. Li gorî zanyariyan her wiha Serdozgeriya Komarê ya Diyarbekirê derbarê bûyerê de lêpirsîn daye destpêkirin. Di vê lêpirsînê de du kes hatibûn desteserkirin. Ew her du kes kî bûn? Yek ji wan ew kesê ku ev otomobîla hatî teqandin kirê girtibû, yê din jî ajokarê taksiyekê bû. Ji bilî van her du kesan her wiha sovan sê kesên din jî hatine destgîrkirin û tê gotin ku dibe ku hejmara kesên ku bêne desteserkirin her wiha zêdetir bibe. Lewra bi awayeke berfireh lêpirsîn ji aliyê Serdozgeriya Komarê ya Diyarbekirê ve birêve diçe. Li vê derê ev basa ku niha hûn dibînin ji Diyarbekirê tê û di riya Mêrdînê de ber bi Mêrdînê ve dema ku diçe dixwaze ku li kêleka bazara ajalan ya Diyarbekirê dîsa vegere û her wiha biçe ajala bazaran ya Diyarbekirê li wê derê tedbîrên ewlekariyê bide. Lewra ew bazar serê sibê zû vedibe li wê derê tedbîrên ewlekariyê bigire. Dema ku berê xwe çep dide dîsa berê xwe dide Diyarbekirê li kêleka rê otomobîla sekinî tê te teqandin û her wiha ew polîs û ajokarê vê wesayîtê her birîndar dibin. Halê hazir li cihê bûyerê lêkolîn tê te kirin. Serê sibê gelek mij û dûman hebû, baş xuya nedikir, lê belê niha weke ku hevkarê min Cuma nîşa we dike baştir xuya dike. Li cihê bûyerê hêza zêde ya asayîşê ji xwe heye. Ev rê hatiye girtin ji bo çûna hatinê sovan. Çûna hatina di navbera Mêrdîn û Diyarbekirê de ji riya Hawirdûrê her wiha tê te dayîn. Serê sibê derdorê du kîlometreyan dora anku rêza ya otomobîlan çêbibû. Belê rewş bi vî rengî ev der me got bazara ajalan e, nêzî bajara ajalan e. Ez û hevkarê xwe Cuma em ê hindekê hewl bidin her wiha li gel xelkê jî em biaxivin. Lewra serê sibehê bi taybetî yanî hêj tarî saet derdorê sê çarê sibehê ajaldar têne vê derê bi taybetî ew jî dixwazin ku li vê bazarê ajalên xwe bifroşin. Ew li vê derê bû ez niha hewl bidim li gel hindek ji wan biaxivin. Merheba ji te re. Merheba xanım. Merhaba serşeva. Tu li vê derê bû dema teqîn çêbûyî? Na em hundir de bû. Tu hundir de bû. Erê yanî li bazarê bûn. Ka behs bike we çawa bihîst, we çi kir wê demê? Tişkî sa nekir hew me dî ki deng hat a qasa me başka tişkî nedî. Dengek bilind bû? Dengek bilind bû. Dengek pir bilind bû. Hûn tirsiyan? De îlla hinkî yanî ji niska wê anê de çêbû ma îlla hinkî mere Mirov ditirse. Belê. Gelek spas. Merhaba ji te re. Merhaba, merhaba. Hûn jî li vê derê ne? Erê em jî dayoğlu li vê dere em li hatin vê eşiqê de deng hat wekî din me tişt nedî dayoğlu. Belê, tamam zor spas. Kî li vir bû? Xalo tu li vir bû? Nerve bû. Ner vê derê bû. Belê, yanî ev welatî ew in yê ku li vê derê serê sibê ajalê xwe tînin li vê derê li bazarê difiroşin û ev polîs jî tedbîra ewlekariya wa her wiha digirin. Bazarê esle saet direng vebebe daha baş e. Yanî pir zû vebebe ne rind e. Saet hinkî duduya de tê, hinkî siya de tê, hinkî çara de tê. Ew ê ew ê navê yanî normal esle heqê wî ji saet şeşa yî. Pênc û nîva şeşa de yanî Tamam hûn yanî zû vedibin ne wisa hê tarî de ji xwe. Tarî de pir tarî de vedibe kes tu tişkî nabînî yanî. Hûn li vir bûn dema teqî Na me nedî na wela em direng hatin me nedî yanî tişkî. We dengek bihîst? Na na wela me tu tişkî nedî. Deng ji Diyarbekirê jî hat bihîstin. Sovan lewra Hin kes gotin ew ji rawestgeha Gazîlerê ku jê re dibêjin dikevin nava Diyarbekirê. Li wê derê jî deng hatiye bihîstin. Li vê derê hindek xanî û avahî hene. Em bêjin panzînxaneyek heye. Li gor zanyariyan ji ber tundî, ji ber şîdetê her wiha camê wê jî şikestibûn, camê wê jî şikestibûn bi vî rengî. Her wiha xelk weke me gotî xelk li derdora me ye ez ê li hewl bidim Cûmat Xazî bi vî alî de were. Xalo merheba ji te re. Merheba merheba. Tu li vê derê bû? Na ne li vira bû. Te tiştek bihîst? Wela me bihîst got teqe û kilî me tiştekî nedî. Bi ku ev demek dirêj e li Diyarbekir ev bûyerê bi vî rengî çênabin. Hûn çawa li van bûyera dinirxînin? Yanî bi taybetî xelkê Diyarbekir demekê gelek bi van bûyera re rû bi rû dima. Demek dirêj e ku çênabin bûyerê bi vî rengî. Me tişkî nedî. Em hem Diyarbekir em hatin polîsan me ne got patlama heywan pazarî çêbî me nizê em hatin got wela tişkî wekî me tişkî din nedî. Hûn jî ajala dikirin difiroşin? Eh. Gelek spas. Belê rewş bi vî rengî ye. Halê hazir tedbîr li vê derê hatine girtin. Em nika nêzîktir bibin. Piştî demekê tê çaverêkirin ku soban ev her wiha bête vekirin. Ev rê bête vekirin piştî ku rê hate vekirin çûne hat li vê xalê her dest pê bike. Lêpirsîn berdewam dike. Li gorî her wiha vê lêpirsînê heta niha 5 kes hatine desteserkirin û Bira du kes jî li nexweşxanê têne dermankirin. Li gorî ragihandina Wezareta Kara Navxwe ya Tirkiye, piştî demekê ew her du kes jî dê ji nexweşxanê bêne rêkirin. Hêjayê gotinê ku ez bibêjim sibehî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dê bête Mêrdînê û rewşa dawî bi vî rengî ye. Belê. Hawkarim Hesen Kako لە دیاربەکرەوە لەگەڵمان بوویت سپاست دەکەم.